Belê ji Duhokê parêzgarê Duhokê rêzdar Doktor Elî Teter mêvanê min e. Vê Elî Teter jî wekî piştgirekî gelek mezin ê tîma Duhokê. Me dît gava ku Duhok gihişte fînalê rêzdar Doktor Elî çend dilxweş bû. Silav û rêz bo te kek Elî. Kek Elî çavê me hemî ye. Tevaya Kurdistanê, tevaya Kurdistanê çavê me li Duhokê ye. Piştgiriyek gelek xurt ya tîma Duhokê heye îro li ser asta Kurdistanê bi giştî. Hestê te çi ne kekê Elî? Wahê hestekê gelek gelekê xweş e ku em bînîn nadiyeke Kurdistanî gehiştiye vê qonaxê. Wekû Kurdek şanaziyê bi xwe dibeyn. We her wekî min gelek cara jî ragihandî mebest pê tenê qeziya yaneyek nîne. Belkû bo me gelek gelek meztir e. Em wekû gelê Kurdistanê tatiye mehrûmkirin ku me çi hilbijardiyêt nîştîmanî nînin, yanî muntexebêt wetanî nînin wekû Kurd, wekû Kurdistanî. Ber hindê ew feraxa peyda bûyî, ew kelîna ku peyda bûyî, evro em şên çarçîvê va yana da wekû gencêt Kurd, em şên bi vê êkê, vê kelînê, vê feraxê bi xwe pirr vekeyn. Û werziş tiştekî xweş e, yê ciwan e, yê serdemiyane ye, munafise û rikaberiyeke ciwan û serdemî û medeniyane ye, şaristanî ye. Em vê yekê hem rêkê dostane bigirîne ber û bihêne nasandin. Piştî Duhok gehiştiye fînalê tebî serastê welatêt Xelîcî jî û welatêt minteqê jî pitir ya navdar bûyî. Xelk pitir nûke pisyara Duhokê dikin Duhok çi ye, nûke çavê Kamîra hemiyayê keftiye ser Duhokê. We babetê yana Duhok û werziş nûke êdî ya bûye babetekê giştî. Li biçîkî bigire heta digehîte pîrî. Yanî heta ew kesê gelek kesê tey pîremêr in, pîrejin in dibêjin me bi hemî jiyana xwe, bi hemî temenê xwe bo me werziş ya giring nebûye. Bes ku Duhokê ev hemî aste înehet gehiştiye vê qonaxê, gehiştiye fînalê, êdî bo hemiya ya bûye babet. Nûke yana werzişiya Duhok cil û bergê wê, cil û bergê zerê yana Duhok ya bûye ên bînin. Yanî qutabxanê di me nek li bajêrê Duhokê, sertaserê parêzgeha Duhokê. Li qutabiyê di me cilkê di zerê dikiriye ber xwe. Cilkê zer teqrîben bazarê de nemayne. Ez başê agedar im, pîremêrê di me, pîrejinê di me nûke li ser nivêja dua Bo serkeftina yana Duhokê dikin. Îca her bo nukte jî digotin wextê em li Kuwêtê cilkê Qadisiye zer bûn gotin pîremêr û pîrejinê di me vêre dua dikirin digotin ya Xwedê ew ê cilik zer bibin. Paş jî me got ew ê cilik zer ew Kuwêtî ne ew ê cilik şîn Duhokî ne. Bes mebest pê yanî bi rastî ew bûye ewî di yek. Yanî daxwazeke cemaweriya giştî ye. Bes vêre yanî kak Şemal kak Şemal e digel min taxivî ez ê te nabînim. Belê. Cemal. Doktor Doktor Elî Doktor Elî birêz Doktor Elî her wiha min dixwest ez bizanibim yanî mesela gehiştina Duhokê bo fînalê Çi kargerî li yanî li raya giştî ya Duhokê kir? Ez ji te re bêjim çawa bala Duhokê zêdetir li derve tê kişandin? Di wê derbarê de ger dîtina te û û çavnêriyên te jî bibihîzim. Xwey Rastî bo ez eger sialê dirist têgehiştibim çikî dengê te hate birîn. Kerem ke kekê Elî yanî min xwest ez bizanibim gehiştina fînalê ya Duhokê yanî çi kargerî li ser erdê bo Duhokê kir hem di asta navxweyî hem jî di asta derve de. Wellahî wekî min amaje pê day êkem car e dîtina min ha ku mêj ew e yanî piştî serhildanê ez ê li Dihokê bûy. Kêm cara Dihok wisa di vî astî de li biçîkê heta mezinê we di hemî asta de li astê cûra û cûr. Siyasî ne siyasî, genc û pîr. Hemî tex û çînê civakî êkem car e hemî li ser tiştekî wisa kok bibin, êk deng bibin, piştevan bibin, piştevana yaneyeke wisa bikin. Ve înşallah ku em şiyabîn ev yane bibîte bo vê qonaxê çi nebîtin, bibîte sîmbolek bo bo hemî kurdekê, bo hemî takekê Kurdistanî li her cihekê lê bît, her kurdekê dilsoz û nîştîmanperwer bît. Heman dem de ku ev yane Nûneratiya Iraqê diket û teqrîben piştevaniya pitirî ya Iraqê jî, ez dibêjim ê pitirî ya Iraqê jî bû layê xwe rakêşabîtin. Êdî ya bûye înşallah eger em evro bişên vê nasnavê bi dest ve bînîn. Yanî tişên bêjim bû Duhokê dê tarîxeka mezin, mêjûyeka mezin dihête tomarkirin. Mumkin e bû yana Kuwêtî wekû yana Duhokî ya giring nebîtin. Ewa camêra gelek nasnavê diyê dibirî û dewletek in û xwedan serweriya xwe ne. Bes wekû Kurd bû me ev e zor zor a giring e ku em evê nasnavê bibeyn. Sererayê hindê jî ku vê re astengên me zor bûyne. Yanî asteng di rêka heta ku gehiştîne vê qonaxê zor bûyne. Yanî heta ew keyfxweşiya ku wê rojê jî min derbirî min ew keyfxweşî ji qesta dernebirî. Yanî min ez kesek im ez Di keyfxweşiya de beşdar nabim yanî her bo melumat ez şiwa nînim evê ne ne diçime dewata û ne diçime ahenga û ne evê dî. Bes ew bawer bikim Înşallah ew keyfxweşiya te dubare bibe birêz Doktor Elî. Înşallah dubare bibît û înşallah baştir dubare bibîtin. Çimkî ev yane nwêneratiya Iraqê dike di haletekê de ku hikûmeta federal ya Iraqî amade nebûye heta vê lehzê Yek derhem jî harîkariya vê nadiyê biketin. Vê yanê biketin. Yek derhem jî amade nebûye biketin. Her tiştê hebûye dewlet serê rêzdar cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî bûye. Cenabê wî harîkariya va yanê di Kurdistanî kir û elhemdulîllah jî gel daxwaza min ya tebiî daxwaza serkeftinê pir ji dilê xwe ez daxwaza serkeftinê Bo yana Hewlêr û yana Newroz jî dixwazim çimkî nûke wez'ê yana elhemdulîllah yana Zaxo gelek gelekê baş e û dua dikin ku înşallah bişêt nasnavê jî bi dest ve bînîtin. Yana Duhok wez'ê wê baş e dixwazin serkeftinê bo herdû giyanê di me diyê di Kurdistanê jî dixwazîn. Bes eve hemî dewlet serê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û piştevaniya wî ya rastewxwe bûye bo va bo va yanê di Kurdistanê. Ku ev yane şiyane bigehine vê qonaxê. Welew çênabîtin em rolê rahêner û desteka kargêrî û serokatiya yanê û herwesa yarîzana jî ji bîr bikeyn. We nabîtin em piştevaniyê ya ya geleka bi hemas ya handerê va yana em ji bîr bikeyn. Rastî yanî eva Handerêt me taybet min eger vêre nû keçikemê behsê yana Duhok dikeyn handerêt yana Duhok Bawer bikin yanî min şên bêjînê yarîkerê 12 û 13 bûyne. Ew piştevaniya xwe wa berdewam ku em bînîn evro yanî mumkin e guman jî tê danîne. Ew handerêt ku li êk yariya Zax û Duhok yan Hewlêrê ya heta Nevrûz jî amade dibin hindî hemî yarî ew handerêt Iraqê di hemî yariyê wa de ye. Berhindê yanî divêtin em sipasiya wa jî bikeyn memnûnê wa jî bîn ku va hemiya pêk ve elhemdulillah şiyayne. Vî zirûfî de serkeftineke wisa dest ve bînin ku biçîk û mezinê me yê şanaziyê pê dibin. Hewa dît wê rojê heta cenabê Serok Barzanî demê em li Kuwêtê cenabê wî telefon kir digel yarîzana axeft û emir kir ku rolê werzişê rolê siyasetê kêmtir nîne bo daneniyasandina mileta. Evro xêra vê pêşkeftinê û vê serkeftinê ku yana Duhokê bi dest ve înay bû eger tekîd sedan hezar mirova bi rêka Googleyê lê geriyan Duhok çi ye, li Duhokê çi heye, çi çi new'ê bajêrekê ye, Kurd çi ne, yana Duhokê çi ye. Gelek kes hebûn yanî nedizanîn Duhok çi ye bi rêka va serkeftina piştî yana Duhokê ev serkeftina bi dest ve înay taybet Li deverê Xelîcî ew aşnî zanîn ku Duhok çi ye, Kurdistan çi ye, dabûnerîtê di Kurda çi ne û bo Xwedê jî mirov bêjîtin xelkê me li Duhokê jî teqsîrî nekir. Vê fetrê ev mêvanê hatiye vêre hotêl, restorant, taksî, heta dukan. Ev mêvaneyê taybetî mayî demê dibînin ku xelkê Duhokê bi vî rengî, bi vî astî yanî gelekê to heta Para jê wernagirin ya gelek wê gotî restoranê di me belaş, hotelê di me belaş, ew mêvanê dibihên. Yanî wate mebesta min pê ew e. Yanî xwebexşiyeka zor ciwan ya nav Duhokiyê me de peyda bûyî, nav xelkê me de peyda bûyî. Bo hindê ev kulturê ciwanê mêvandostî û giyanê ciwanê werzişî nîşa xelkê biyanî bidin. Belê. Doktor Elî mêvanê we yê gelek rêzdar hene îşê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Mesrûr Barzanî. Berpirsên îdarî, siyasî her wiha ê werzişî ê Iraqa Federal jî Kurdistanê jî ê ku li Duhokê dê beşdariyê bikin. Ev yek ji alî moral ve ji bo Duhok Sportê çi watê, ji bo Duhokê tê çi watê? Di wê derbarê de ger dîtina te bigirim Doktor Elî. Xwe beşdarbûna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ev rêzdarê diyê tewa amaje pê dayî gelek aliyê siyasî, kesayetiyê siyasî, îdarî, werzişî, werzişdost amadebûna wa giringîdaneka zêdetir e bi werzişê we hatina wa bi tekîd jî dê moraleka gelek gelek meztir jî dide te yana Duhokê. Her wekî ku cara dî telefona cenabê Serok Barzanî çend moral da yarî zanêt me. Vê carê jî bi heman tertîb bi heqîqet jî wekû yana Duhok me du tiştên zor giring ê hey. Êk, hemî muhawelat yê têne kirin her wekî pêştir jî hem rahênerî û hem yana Duhokê ku gotî di hemî muhawelatê dixwe kin înşallah em bişênin vî camê berketî Pêşkêşî cenabê Serok Barzanî sîmbola xweragirî û pêşmergayetî û û sîmbola me ya neteweyî û û merceê me yê bala yê gelê Kurdistanê bikeyn. Du, înşallah em bişên ew hemî qencî û çakî û piştevaniya ku cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li werzişa Kurdistanê kirî. Çikî hûn dizanin piştî koronayê wez'ê werzişa Kurdistanê gelek xerab bibû. Berî hingî ji teb'î şerê DAIŞ ve korona jî bû sebeb yanî ku em beşdarî va wê diya nebîn xola hingî xola mumtaz digotinê pile mumtaz nû ket bênê stêr nadiyê me çibûne pile êk. Piştevaniya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em şiyayin van nadiya xirabînîne pile mumtaz paşî ku bû xola stêrêt Iraqê. Hêvîdarîn em bişêyin bersiva çakiyê cenabê Kak Mesrûr Barzanî jî bideyn. Birina vê vê camê hem çakiya cenabê Serok Barzanî hem ya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî weşiya xira muhîmtir e. Înşallah em bişêyin Derheq evê çakî û piştgîrî û hemaseta xelkê me li sertaserê Kurdistanê we taybet yê parêzgeha Dihokê û eva handerê me yê dixwînger em evê di ber baranê gel me de, di germê di gel me de, di xweşî û nexweşiya di gel me de li her bajêrekî Iraqê jî ew zehmet didîtin çûn beşdar dibûn. Hêvîdarên em bişeyên birina camê. Vêce ez pirsa herî belkî pirsa herî zehmet ji te bikim doktor. Belê rêzdar doktor Elî Teter pêşbîniya te çi ye ji bo encama yariya îro? Wellahî futbol pêşbînî mucerred tewîdiyeka şansa tête behskirin. Belê. Em geşbînîn înşallah ku ev ê camê bibeyn. Em geşbînîn ku nav cemawerê xwe de û bajêrê xwe de û bi hemaseka bilind înşallah vê camê bibeyn. Bes futbol e, 90 deqe nek 90 deqe ye. Hîn bînin saniyê dîmahiyê jî hemî tiştek muteweqe e. Gelek cara quwettirîn yane xusaret bin beramber yanê gelekê lawaz yan jî yaneka geleka lawaz yê yaneka geleka pêz dibe te ve. Ez xwe teb lavayê min teme wekî dibêjin daxwaza me xûziya me xweşiya me hemî tiştê me ew em bibeyn. Em bibeyn çikî em muhtacî vê birinê ne. Doktor te gelek vê birinê Doktor te hindê jî yarîzanên me bo birinê dê çin. Doktor te gelek bi dîplomasî bersiva min da. Baş e ez bêjim daxwaza te çi ye? Daxwaza te çi ye? Kerem ke doktor. Wellahî daxwaza me daxwaza me a ne ez neşêm ew ez neşêm bibem bes بو برنێ ئەم دەچین یعنی ڕاستیە وێ یعنی بو برنێ تەکیید هەموو شیانێت خۆ بو برنێ ئەم دەچین بەس یانا مقابل ژیانەکە پێزە gelek nasnavêt birî yanî bi deyan nasnavêt zor giringêt birî yaneka bi quwet e bi tekîd jî îmkanatê taşiyêt me pitir in. Bes êk tiştê heye yanî ez dubare dikem ev e hemasa me palderê me bo birinê pitir in şiyêt wa. Çimkî me pêwîstiya bi vê birinê heye. Ez hêvîdar im tebîî li vê re bi rêka kenalê K24 ya ezîz Ez daxwazê li xelkê me yê parêzgeha Duhokê ve taybet yê vahan derê dixweşewîst dikem. Çike em zanîn cihê em ya nebûye. Daxwaza lêborînê dikeyn. Yarîgeha me her cihê 22 23 hezar kesayê heye. Gelek han der dimînin. Hîvîdar im li me aciz nebin, sil nebin, piştevaniya yana xwe bikin û ew ê têne wêrê jî nimûnê ciwanê exlaq û xwe rewişt û mêvandostiya xelkê Kurdistanê we taybet yê bajêrê xwe yê Duhokê nîşa xelkî biden. Bibeyn bila serê xwe bixwin. Enî li xweşiya da nebeyn jî nebeyn jî em xisaret nebûyne. Çimkî eger nebîne êkem dê her bîne duwem. Bendê daxwaza min ji va genca ew e ku teqebula her netîceyekê, her encamekê bikeyn. Eger me bir, ev e nasnavekê mezin me bir û heta spêdê paşî ew cadê Dihûkê ber wa ve û em hemî pêk ve înşallah dê keyfxweşiyeka mezin keyn. Bes eger nebeyn jî dîsa ku yana Dihûkê va îmkanatê mutewazî beramber îmkanatê ku li Xelîcî hey. Gihiştîne vê qonaxê serkeftineka zor a mezin e. Pile du jî her serkeftineka mezin e. Hêvîdar im gencêt me handerêt me teqebula her encamekê bikin. Spas bo te birêz Doktor Elî Teter. Ez pêşbîniya min ew e ku Duhok yek sifir dibe. Daxwaza min ew e ku du sifir bibe. Gelek spas bo te Doktor Elî Teter ji Duhokê li gel min. Zor spas.